Nûçegîhana me Hanîfe Îslammaz hazir e bilê hevalên me ka nîşanê me jî bidin. Hanîfe, tebî em behsa çand û dîrok û tarîxa Mêrdînê, muzîka Mêrdînê dikin bi taybetî lê me tiştek ji bîr kir li stûdyoyê ka tu ji me re bêje. Çi ye gava ku Mêrdîn tê gotin, behsa Mêrdînê dikin, xwarinên navdar yên Mêrdînê çi ne? Belê Mehmet Bakî ji xeynî dîroka Mêrdînê xwarinên Mêrdînê jî gelekî bi nav û deng e û ev çanda xwarinê li seranserê Tirkiyeyê belav bûye em karin bêjin. Niha em jî li lokantekî ne lê bira kameramanê me Faruk Bûylû û bira lokantê nîşan bide lê belê em dibêjin lokante Weka lokantenekî nîne, weka malekî ye. Lewra dema ku em li sobê dirênin, bira hevalê me kameraman Farûk sobê jî nîşan bide, soba kumirê ye, soba êzinga ye. Zemanê berê ana jî piranî li gunda jî heye, li virê jî ev soba êzinga heye û weka ku mala meriva ye, dema ku hûn dibînin va çîçek, kulîlk jî li dora paca, li dora pencera jî hene. Û mişterî jî hatine û xwarina xwe jî dixwin. Cihekî haveka pir xweş e, me pir xwe baş hîs dike. Ka bila hundirê virê jî nîşan bide. Niha em ez dixwazim ez dixwazim inca lê aşpêjekê heye, xanimekê heye li virê xwarinê Mêrdîna çêdike. Ka em berê xwe bidin vê aşpêja me, xanima me, xwişka Selma ji me re îro çi çêkiriye, ka kîjan xwarinê çêkiriye. Belê Selma xanim, ka we kîjan xwarin îro ji me re çêkiriye? Me îro ji we re sibeh zû ye, ji ber ku sibeh zû ye jî zehf xwarinê min nînin çunku em nîvro zehf zêde xwarinê çêdikin. Ê xwarinê me yî dewam nîşte, em şamboreka çêdikin, kutirkê me hene, roqê me hene, qeliya hêk bi hêk heye û wextê taştê bû me got em hev re taştêke xweş jî bixwin. Me ji we re taştê jî hezir kir. Lê Selma xanim ez xwişka Selma ez dixwazim ya ji we bipirsim. Ka we piranî em dizanin ku xwedî loqinta ye aşpêja mêr in, zilam in. Lê belê em dibînin ku we dest vî karê kiriye, ka vê fikrê çawa derkete, we çawa dest pê kir? Ev fikir çawa derket hîç di aqlê min de jî nîbûya rast. Min zehf xwarin hicêt kir ku ez xwarinê çêkim. Mêvanê me û diçûn dihatin. Son kermesê de li mektebê wextê zarok dest pê mektebê kirin. Min ji bo gelira mektebê me çêdikir. Dev ji min re qeran got gerek tu dewamnî ji me re çêkê. Min pênc salan li malê çêkir xwarin. Xwarinê Mêrdînê, dolma, ji kutirka, ji eroqa, şamboreka min hemû ji wan re çêdikirin. Piştî pênc salê min malê qeda min got zehf aciz bûm malê. Ez ji xwe cihekî vekim bira bêhtir ez insana nas bikim. Çimkî ez zehf hêjê dikim ku mêvanê min herin û werin ez ji wan re sifra deynim, derî vekim ji wan re. Me tiştekî halo kir. Çok şikir Xwedê Teala fêtkar nekirin xweş derbas dibe. Va sal û nîva me qeda. Xwişka Selma em dixwazin ana li sofrê jî bira Farûq hevalê me nîşan bide gelekî xwarin e lê li vê derê tenê xwarin çênabe taştê jî belê çêdibe kesê xwaze serê sibê tê taştê jî dike bira xwişka me Selma basa xwarina xwe bike basa taştiya xwe jî bike ka winana kutlika jî we çêkiriye bawer ke hevû hevû karin bas bikin. Temam, karin ji we re behs bikim. Kutilkê me jî û eroqê me jî ez hemû bi desta divekim. Hîç mekîna me nîne. Yanî li dikana min ez nabêm dikan zaten ev der mala min e. Kutilkê xwe bi desta divekim, eroqê xwe bi desta divekim, qeliya xwe ez çêdikim, pelê xwe em dipêçin. Tiştekî hazir cem me nîne. Şamborekê me hemû yê destan e. Heta bi bulxulê xwe, savarê xwe ji we re halo vekim ez ji Mêrdînê tênim. Pûl bibêra min, îsota min, salça min ew hemû ji Mêrdînê tê. Yanî hûn malzemeyê xwe tevek ji Mêrdînê tînin. Mêrdînê tê. Hûn zaten meyze kin hûn ê niha tehm kin bi xêr înşallah hûn ê ferq kin. Hemû yê malan e. Yê destan e. Tiştekî hazir di mutfaxa min de nîne. Hemû tiştê xwe em hazir dikin. Ji bo wilo jî milet zehf memnûn ma ji me. Înşallah em ê wilo jî dewam bikin. Lê va ez dibînim apraxa ji we çêkiriye sarma. Apraxê xwe jî em çêdikin de pelê min jî ji Mêrdînê tên. Ta ji Germavê tên. Ez pelê va de naecibînim, reş dibin, tehma lastîkî tê, yê me yê kerboran zehf xweş çêdibin pelê me ji wê dê tênim. Zeytûnê min jî yê ku ji Mêrdînê hemû hatine. Rîçalê xwe ez çêdikim li vê derê. Hazir ew jî nînin li vir. Şamborekê xwe em divekin. Penîrê me ji Diyarbekir tê. Penîrê kezî ye bawer ke. Penîrê kezî tê em sê çeşîtê wa hene yê kezî heye yê şikeva heye ez waje vedikim li vê dê em didine we çunku penîrê marketa kes yani hemû dera hene me ferqa xwe jî wilo danî yani hemû tiştê me yê malê ye tiştekî hazir mutfaxa me de nîne yani. Lê bala min tişkî ji kişande zeytûnê Mêrdîna jî bi gelek nav û deng e ew jî we ji wirê hanî bawer ke. Ew jî ji wir anî zaten wexta bim zeytûn ji Mêrdînê hatine dibê a zeytûn ji Mêrdînê hene tabî kî hene dibê hem de çi zeytûnê me yê xweş hene yê Xilxalî yê Mêrdînê dora Mêrdînê Dêrkê hemû dera zeytûnê me zaf xweş in. Lê ez dibînim yanî em yanî yekî ku aşpêj be hinkî wisa qelew dibe şîşman dibe lê el we dirênim û hinkî zayîf in ka hûn çawa viya. Çêkirin firsetê nabînin em bixwin. Ez berê şîşman bûm. Berî ez vê dê vekim ez 96 kîlo bûm. Berî ez vekim min got gerek ez barê xwe sivik bikim ez nûka dest bi îşekî bikim. Min nêzîkê sih kîlo ser min zêde hebû min ew da. Em zehf diwestin, çûn û tên hereket hemû tiştî em destê xwe çêdikin ya heta bi şamborokê xwe em hemûyî bi desta divekin. Meyzên halo tenik dikin. Hîç mekîne di mutfaxa min de nîne. Em hemû tiştî bi desta divekin, hereket dikim de ez bi xwe çêdikim her tiştê xwe. Lê muşteriyê we piranî ji ku derê tênê? Wala ez jî cana dimên me sekînê zehf ji dûranî jî tên û yê zehf nêzîk jî tên. Cana tê mesela hinek nasê me biçûkayî derdikevin temamen tesaduf tên. Eva xweş e yek ji yekî re dibêje başka hiç reklamê me çênebû me firset nedît ku em reklamê xwe jî bikin zaten. Yani roja me dest pê kirî de em fedîkar nebûn zehf xweş derbas dibe çok şükür. Gelek spas mala te ava Xwedê ji te razî be te deriyê xwe ji me re vekir. Hatin ser serê min hatin ez jî gelekî bi we memnûn bûm xêr hatin ser çavê min hatin. Belê me îro xwarinê Mêrdînê ê bi tam û lezet Me nîşanê we da kesê ku te dî ji welatê xwe dûr bin li xerîbiyê dijîn ciyekî wisa ji wan re derfetek e. Lewra weka ku herin dayika xwe weka ji destê diya xwe xwarinê bixwin.